Belê temaşevanê hêja mijara çek helgirtinê helbet ev Rojhilata Navîn e bi taybetî ew welatên ku berdewam mantiqê hêzê bi kar tînin fakterê hêzê ji bo yeklayîkirina hevrikan hema bêje bazarekê vekiriye berdewam çek pê guhertin tête kirin, çek tînin û dibin bazarî pê dikin, dikevîte dest grûpên cuda cuda. Ew welatê ku zortirîn çek tê de ye helbet hindek xelk jî heye vî çekî bi dest dixe. Êdî tevlî hevdî dirust be. Li rojên derbas bûyî û salên derbas bûyî heta niha jî te dît li deverên cuda cuda yên Kurdistanê bi vî çekê bêmulet çawa gel û bêguman tawanên metirsîdar tên encamdan. Birêz Miqedem Îmad Husên ew peyvdarê polîsê Nakrê ye di çarçovê pakêcê de daxuyaniyeke kurt da lê em bi berfirehî dê ser vê pirsê avîn. Cenabê Miqedem dema te baş be spas bo vê derfetê. Êdî Akrê jî sinûrekê berfireh e. Akrê hem hevsinûrê Hewlêrê ye û hem hevsinûrê Neynewayê Mûsil e bi taybetî Mûsil. Tu dizanî li Mûsil li piştî 2003 bi taybetî zortirîn grûpên çekdar hebûne, zortirîn çek li wir hebûne, serdanîker hebûne êdî ev çeke dibe pê guhartin pê hatibe kirin. Kewate di vî çarçovî de gelo heta vê gavê em bêjîn ku we çend çek desteser kirine heta çendê hîn li ser vê diyar dê zal bîne? Belê. Pêşekî spas bo Kenalê Kurdistan 24 ku zor giringiyê bi babetê layanê emnî tê de bît tîne xwarê ku eve dê bîte hişyariyek bo xelkê deverê. Sebaret pirsyara te jî belê. Me wekû polîsên Akrê digel hemû dezgehêt emnî, asayîş, rêveberiya hatinûçûna Akrê digel birayên me yên pêşmerge Me şiya dest ser jimareka zora çekê bêmola de bigirîn û ewan kesa rîbirî dadgehê bikeyn. Henî jimareke zor kewata li wê rê jî diyardeyeke berfireha çek helgirtina bêmola tebûye. Gelo ew tu dizanî jî bingehên navnivîsî nehatine kirin ku hatine vekirin ku xelk ew ê çek heye bê çekê xwe tomar biket. Kewata bersiva xelkê bo vê yekê çawa bû? Belê, wekî ya diyar par sal yasa jimare du ya sala 2022 yê taybet ya çekî li Herêma Kurdistanê hatiye pesendkirin ji lê Perlemanê Kurdistanê ve û du rênmayê taybet derkeftîne ji Wezareta Navxwe rênma jimare pênc û rênma jimare şeş. Diyar e me wekû li qeza Akrê û digel her sê nahiyê dewrûber me bingehek hatiye destnîşankirin, bingehê polîsê Akrê li nava senterê Akrê de ye bo tomarkirina çekî. Belê, em destxweşiyê li xelkê xwe dikeyn ku jimareka xelkî qesta û bingehî kiriye û çekê xwe tomar kirîne û em daxwazê li xelkê xwe yê devera Akrê û dewrûber dikeyn ku pitir harîkar û piştevanên me bin bo tomarkirina vê hewa çekî da ku komelgehê me yê parastî bît, ser û malên me yê hawlatiyan parastî bît, dîr bin ji her rîdaneka nexwazraw ku bête encamdan bi çekî. Kewata we guman heye gelo xelkekê dî yê zor hebît ku çek di destî da bît û bê molet heta vê gavê nehatbît navê xwe tomar kiribît û eger nehên îcraat beramberê wan çi ne? Belê em di wê baweriyê dayne xelkê me daymen piştevan û hevkarê me ye wekû hêzên emnahiyê li Akrê û hemû Kurdistanê. Belê me ew bawerî heye xelkê me dê pitir qesta bingehê tomarkirinê ket bo tomarkirina çekê xwe. Û sebaret pirsyara te jî em dibêjîn înşallah dê xelkê me herdem yê harîkarê me bît ku da ku ev hewa baştir birêve biçît û baştir xelk beşdariyê di vê hewê de biket û da ku parastî bin. Tu dizanî cenabê Muqedem li deverên cuda cuda yên Kurdistanê berdewam tawanên kuştinê têne kirin yanî bi hêcetên cuda cuda. Dibe li Akrê jî kêm ta zor salên derbas bûyî ev diyarde ev yeke hebe. Kewata di çarçovê hewa nehêlana çekên qedexekirî yên bêmolet. Hîn bin gelo rêja tawanê li wê deverê kêm bûye, bandoriya xwe hebûye? Belê, piştî derkeftina vê yasayê û her du rênmayên jimare pênc û jimare şeş ku derkevtine li Wezareta Navxwe, me wekû Rêveberiya Polîsên Akrê digel heme dezgehên me yên êmnahiyê li Akrê em rabûyne bi çendîn hewe me encam dayne nava senterê Akrê û dewrûber û nava cihê giştî de û ew cih me çendîn cih daxistîne. Piştî ku biryara cenabê Rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku par Wezareta Navxwe pê hatiye raspardin da ku li li seranserê Herêma Kurdistanê me jî wekû qeza Akrê me ew hewe dest pê kiriye û çendîn cihê firoştina çekî me daye xistîne û çendîn cara me mefreze zalgeh danayne da ku diyarda çekî binbir bikeyn û dest bi çekê bê molet de bigirîn. Û me wekû dîf yasayê jî madde û birgehê taybet hatîne danan bi wan kesan ew ê ku çekê xwe tomar nekin û piştî 21 77 sal e dê ev tomarkirine bi domayî ket û her kesekê çekê wê bi dest de bête desteserkirin dê li dîf yasayê serederiyeka tund gel hête wergirtin û bi çekê û dê bi çekê qaçax hête ejmarkirin. Belê di çerçovê pakêca arî de behsê hindê kir ku ev mefrezê têne danan hindek xelk heye heta derengî şevê li ser cadan dimîne. Yanî ji bilî dîvgeriyan bo çekê bêmolet sebaret tîvî xelkî gelo ku gelek li ser cada dimînî li derve dimînî. Belê kak Hekar, sebaret pirsyara te em wekû Rêveberiya Polîsên Akrê digel dezgehên emniyê di nava senterê Akrê de em zalgehên katî danên şevê demjimêr dehî şevê heta duê şev da ku em bizanîn ew kesên heta direngî şev dimînine ser cadan bo çi dimînin çikî cihê gomanê ye bo me û bo xelkî û ew kesê ku bêkar bît bo çi dimînît heta direngî şev. Me wekû polîsan Em dîvçûna gel wi xelkî dite kirin ka aya bo çi maye heta direngî şev çikî cihê gomanê ye bi rastî bo me wekû dezgehê emnî û bo hawlatiyan. Me çendîn hewê dijî dest pê kirîne li nava senterê Akrê de da ku bajêrê me yê parastî bît û ji hemû royekî ve taybet li rûyê êmnahiyê ve. Belê birêz Muqedem Îmad Husên peyvdarê polîsên Akrê û li Akrê digel me bû. Spas, rojeke xweş.